ev qerebalık ji bo şîneka ku pêwîst bû 7 sal berê bihata danîn li vê holat dawetê kombûne. Hekî camerê di vê barişê da, di vê sulhê da gav avêtîn, em ji tevara dibêjin Xwedê şewekgar zabe. Ev şîna Esfed, Cemal û Adil Şenyaşar e. Bav û kur li navçeya Surucê Ango Pirsûsê al ser bajarê Rûhayê beriya 6 salan di pevçûnek bi malbata parlamenterê AKP İbrahim Halil Yıldız re hatibûn kuştin. Doza kuştina Şenyaşaran 4 sal bûn dewam dikir. Lê raya giştî vê dozê bi çalakiya Emîne Şenyaşar nas kir. ما 7 سال نه اجی نشتم لما اجی 6 سال از راه رو نشتم از الان غریب رو نشتم صفر ظلم لما ذكرن لراه هم برنكنا نظارات بكوري مقصنا كي بكشتانا بوليسان پر ظلم لما زاري منا جير حتى كشتن زاري منا دكانا خادا بون بابو وكيل هاربون زاري مكشتن Di prosa hilbijartinê de, di wê pevçûnê de birayek parlamenter jî hate kuştin û du kes ji Şenyaşaran 8 kes birîndar bûn. Fadil Şenyaşar ji kuştina birayê parlamenter û ji birîndarkirina 8 kesan hate girtin û cezayê hetayê lê hate birîn. Birayek parlamenter jî bi 12 salan hate ceza kirin. Lê di 18 mehê de Fadil Şenyaşar û Enver Şenyaşar di gel gumanbarên girtî serbest hatin berdan. çok şükür em دوی ساقوپی وکیلی سسج مرمان جبرینا مرنه فلسطین و نهاجی به خواهد کردن نهاجی دبی ام لحاف وارن آره و به خواهد کردن چطور کرد به خواهد کردن مجموعه کرک بردن اما گیدا برچاو بخوا Avukatê malbatê Hidayet Enmeke û anî zman ev encam bi berxwedana Emîne Şenyaşar bi dest ketiye. Gotina wî û berxwedana wî û 6 sal nîv tew xwaşinda gav nebit tim digo adalet û adalet û wêrê û hetayî niha berxwedana wî û şora wî û kela wê ana Fadil berdanîn da. Xişvanbaran yek ji wan kesanek ku dixwaze aştiya nav her du malan çêke. Va tişta millet şixara kire mal. Ne sağcı, ne solcu, ne dinci, ne liberal. û em lêviya pêşerojeke wanî bûn. Gelek Sûriyekî xemgîn bûn, em gelek xemgîn bûn. Lê îcar ew bû 6 sal nîv şinda li hev hatin, em bên ê girtî hatin berdan, paşê jî kê li hev werin wer tê gotin. Îro jî malbata Şenyaşar em bên taziye danî û ji vê avî gel memnûn e, kêfxweş e, em bên gel dibe ku dawiya her şerî ger aştî be. Gelo aştiya nava wan pêkan e. Ferîd Şenyaşar ku neha parlamenterê Dem Partiyê û ew jî di wê êrişê de birîndar bibû wiha bersiv da. Cumhurbaşkanı yardımcı xwe Cevdet Yılmaz û Adalet Bakanı me her Adalet Bakanı me berê Abdülhamid Gül û Bekir Bozdag ji arêdina wekîlê Urfê hember xenca MHP gî vê sürecê dane. Hêlê me de Ehmed Türk Sürê Önder jî vê sürecê dane. Ku aşitiya ke rûmet bê em qewl bikine. Me xwest em bi malbata Yıldız re jî biaxivin. Lê hewildanên me encam neda. Çavereyek ku bi bernameyek berfireh xwarina aşitê jî were dayîn. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Siruc.